Desthilatdariya Donald Trump bi fermî dest pê karê xwe kirin. Xembariyek serekî ya Tirkiye di derbarê siyaseta desthilatdariya Trump ya Rojhilata Navîn de ye û hîn ev yek ne diyar e. Navenda Vekolînên Siyasî û Aborî SETA li ser vê mijarê konferansek li Washingtonê pêk anî. Lêkolînerê siyasî û rêveberê SETA Hasan Basrî Yalçin jî yek ji beşdaran bû û bal li ser têkiliyên Amerîka û Tirkiye kêşand. Tirkiye di dema desthilatdariya Obama de gelek alozî hebûn derbarê siyaseta Rojhilata Navîn. Niha li Tirkiyeyê xembariya mirovan di derbarê siyaseta Trump ya Rojhilata Navîn de hene. Bi taybetî desthilatdariya Obama têkiliyên bi hevalbendên xwe re binpê kirine. Ji ber helwesta Obama Îran û Rûsya li Rojhilata Navîn gelek xurt bûn. Hîviya me ew e ku ev xeletiyên Amerîka berê kirîn dîsan dubare neke. 100% hin tiştên derbarê helwesta Amerîka de bihên guhertin. Lê em nizanîn kanê bi kîjan astê de here. Bi taybetî şerê li Rojhilata Navîn bûyî sedema têkveçûna têkiliyên Amerîka û Tirkiye. Tirkiye ve çendîn caran daxwaza xwe serde desthilatdariya Trump kirîne û ji bo avakirina têkiliyên nû ji hêviyên xwe jî anîne ser ziman. Ji Enstîtuya Heritage Foundation Luke Coffey jî yek ji beşdarê vê konferansê bû û bal li ser têkiliyên Tirkiye û Rûsya kêşand û dibêje di dîrokê de zelal e ku berjewendiyên Tirkiye û Rûsya ji yek gelek dûr in. Bi nêrîna min Trump di dervê welat de zortir navdar e. Siyaseta Obama li Rojhilata Navîn gelek lawaz bû. Ji ber vê yekê hêviyên derbarê Trump bilind in. Amerîka li herêmê gelek giraniya xwe winda kiriye. Bi nêrîna min ji ber vê yekê karê Trump li Rojhilata Navîn zor e. Di dîrokê de jî aşkera ye ku berjewendiyên Tirkiye û Rûsyayê gelek ji yek dûr in, lê Tirkiye û Amerîka li yekdî nêzîktir in. Ji grûba daxwazên mirovan Sasha Smirov jî axaftinek di konferansek de pêk anî û bal li ser têkiliyên Amerîka û Tirkiye kêşand û dibêje têkiliyên baş an yên ne baş bandorekî gelek mezin dan li ser pêşeroja Rojhilata Navîn. Bi nêrîna min di çar salên pêşiya me de guhertinên gelek mezin dê bên holê, bi taybetî di siyaseta Amerîkayê derve de. Me di dîrokê de dîtiye ku Amerîka û Tirkiye dema tên ba hev di demeke kurt de encamên xor derdikevin holê. Siyaseta Trump di derbarê Rojhilata Navîn de hîn ne diyar e, ji ber vê yekê hîn gelek zû ye em bigihin encamekê. Rêveberên dewleta Tirkiye dibêjin siyaseta desthilatdariya Obama ya Rojhilata Navîn sedema têkveçûna têkiliyên di navbera her du aliyan de ne. Bi taybetî alîkariya Amerîka di YPG, hebûna Fethullah Gülen li Amerîka hin babetên sereke ne. Niha rêveberên Tirkiye berê xwe dane desthilatdariya Trump û hêvî dikin ku Trump ji siyaseta Obama ya Rojhilata Navîn dubare neke. Aram Acar, Dengê Amerîka.